Em xortên rengê xwe. Spas ji we teva re kek. Dîsa hûn bi xêr hatin. Xêr û xweşî li bajarê Wuppertalê em gihaştin hevdu. Hêjayî gotinê ye ku Serokê Navenda Hererekê ji Rojava. Konferansa yekemîn ya Hererekê Şaxê Ewropayê bi navê Komîta Amadekar û navê Komîta Kargêr bi xêrhatina we bi tevayî li. Bikarin xwedî helwest bin, xwedî bîr û boçûn bin û em bikaribin heta îradeyekê wijdanê xwe, hem pênûsa xwe, hem rengê xwe, hem jî peyva xwe bi awayekî cegerdar, bê ku em ji kesî bitirsin, em bikaribin van tiştan dîsa bi hevdûr destnîşan bikin. Îca, îro ro wexta ku em bibêjin yekemîn konferansa Hererekê piştî 12 sala êdî şaxê Ewropa, êdî bakur, başûr em bikaribin bi wî rihî û bi wî awayî piştgiriya wê navendê bikin. Çimkî ji îro pê ve berpirsiyariya me a. Hindek kitabfiroşiya hin tozûgemarê girtibûn ku min navê wan jî nedikarî bixwînim. Û niha hêdî hêdî vaya kongre çêbû, hereketek çêbûye, rolê rewşenbîra, hunermenda xuya ye, her gundê de çi du sê komên muzîkê tê de ne. Şair maşallah gelek gelek zêde, rewşenbîr pir pir zêde. Me di dîroka Kurdistanê de eger em çav lê keyn em gelek dizanîn ku li wê derê pêngavên mezin hatine avêtin. Herçî rewşenbîrê mezin ê Kurd li Dêrsimê, li Botanê, li Rojhelatê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê li ber dijmin reviyaye, mala xwe ya duyê li wê derê dîtiye û hevkariya wan kiriye, wan jî. هۆیەکانی دروشم و بەرنامەکەیان دەستنیشان بکەم، چون ئەوە لێکۆلینەوەیەکی ورد و دەقیقی پێویستە. بە درێژای مێژوو هەر کات نەتەوەی کورد لە ئازارەکانی ژێر دەستی راپەریوە و داوای مافە پێشێلکراوەکانی خۆی یانی مافی چارەنووس کردووە، هەمیشە بە. یەکەمین کۆنفرانسا هەرکەتنا رەوشەنبیرە کوردستانێ پیرۆز دکم. هێڤیدارم ku bibe sedema biryarên nû, bibe sedema pêvajoyeke ronî bike, bê netewê pêdiviyên netewê yên civaka me ber bi gaveke pêştir de bê. Ez di temenê xwe de pêrgî sê tiştên girîng hatim. Yek jê dema ku çep tev çand sala 1983 ya bi navê Yekîtiya Hunermendên Kurdistanê li derveyî welat diaspora saz bû, me got Kurd êdî wek sed salên berê wê gavê pişû. Bêjin teyare dişewite, dişewite wê bikeve ma teyara bavê min e. Eger ku em wê nebêjin, em bêjin teyareya bavê min e, bawer bikin di demeke pêş de em ê bikarin hêdî pêş bikevin. Serkeftin ji we hemûya re. Û dawî de ez dixwazim vê bibêjim, civîna damezrandinê de dibe ku hejmara me ji niha bêtir bû, lê niha hejmara me bi gelekî ji wê çaxê pijiyayîtir e û ev cihê serbilindiyê ye. Spas ji bo we hemûya. Ma walekê straneke kurdî ji me re bibêje. Ma tiştekî wisa kurd em bêjin em wilo atmosferê biguherin ji awayê fermiyetê derbas bikin. Gelek spas dema we xweş be. Bi xêr hatin li hevgirtinê. Husên Mene birayê me Şevger nizane ez nexweş bûm ez dihînî ji dixtor hatim û dihînî jî ez hatime li bo xwe me ji kolên tême ji bo ez hazir bim dereng nemînim ser we. Berê têkiliya me yekcar tune bû di riya vê vexwendina giştî re niha îro amade ne. Bi vî awayî yanî em me kar kir di van her du mehê derbasbûyî de. Me xwest heta ji me vê em nêzîkî van yanî ew rêbaznama a Hererekê a ku ji ji 2004 a heta niha de hatî danîn em gelekî di hundir çarçova wê rêbaznameyê de rêbazê de herin û bên yanî em ti vîto ya jî ti sînora ti kelema pêşiya ti kesî daneynin ku mercê endametiyê li ser qebûl dibe. û li Ewropa dijî û vêvir giraniya vê yanî konferans. Baş karim binivîsim. Ya ez ê têbîniya li ser kaxezê binivîsim. Gelî baş Ehmed Kerem e. Ê heger jinek dijî amade amade bi tevlî me bibe em ê kêfxweş bibin. De baş. Baş pêşniyara Ehmed ez qebûl dikim. Hevalek jin kare bi tevlê bibe baş be. Hevalek jin pêşî rûniştî li ezmana dere. Xunav Xunav tu kare kerema xwe were pêşî. Gerek çi bikim? De baş e, ez ê Serokê Dîwanê ez pêşniyar dikim Helîm Yûsif. Dê ka îro. Hilbijartinê komîtê, komîtê karkirina dinê, ew gerek bimîne dawiyê her tiştekî. Yanî ne dawî, bila bimîne dawî. Mamoste ew ji xwe dawî de yî piştî wê tenê beyan xîtamî tê li ino serokê hevgirtinê yê nû ew ê beyan xîtamî bixwîne. Fermo Musa. Form li vê nekê heye ku portal de. Formê endametiyê li wê derê nê bixwaze da dibe ji bo endamê. Mamoste Xebat. Niha di hilbijartina komîte heye û du kesên ku ji bona di nava komîta giştî ya ya vê komîtê du kes ji ber ku her du kesê ku di wir de Cî bigirin gerek ser xebatên xebatên Ewropa Kurdan. Ji ber wê ez pêşniyaz dikim ku ew ji nava komîtê bi xwe werin hilbijartin. Mamoste, ew di rêbazê de komîte di nav xwe de, di civîna xwe de serok û cîgerê wî hildibijêre û her wiha me gotî di rojevê de ku ew ê di nav xwe de du endaman ji bo desteya bilind hilbijêre. Ez bawer im zelal e. Na belkî hinkî şaş hatib fêmkirin lê komîte di nav xwe de ew du kesan ji nav xwe hildibijêrin ji bo desteya bilind. Pirs? Pirsê we tune tiştekî din Mamosta Ehmed Huseynî. Ya wextê ku wisa kurt bihata veqetandin ji bo yî yanî her yekê bîr û boçûnên xwe derbarî peywendiya navendê û şaxa tenê Yanî saetekê eger çend mehî hebana ew peydakirina wê mîkanîzmê çîzê wera yanî pir girîng ba ji bo em bêjin belkî hinek tiştê nû hebe hindek pêşniyarê nû hebe hindek wê ew jî baş be. Mesela me nêzî em vê bîra te hebû neqeşe bikin. Baş e em bêjin eger dîwane qebûl bike di bin xala an jî xalên cuda de em dikarin li rojevê zêde bikin. Tamam. Em ê bixin. Di hundir komîta kargêr de, komîta birêvebir de ev wek teqlîdekê li cem hevgirtinê ji berî yanî ji roja ku çêbû heta niha di hundir wê komîtê de komîta birêvebir de komîte hene ya ragihandinê heye ku tenê eleqa wê bi daxuyaniya tiştên wiha heye. Vê mesele çi ye? Ji pêvî hersî komîteya serok û cîgirê ê hevgirtinê jî. Yek ji endamê me gelek belkî hinkî xwe xistin bin zordariyê jî ji bela ku rewşa me yî aborî ne pir. Rastî ji xwe di rewşa em bêjin di rapora aborî de wê ana Bê xuyakirin ji me re belkî hinkî zor dihat lê dîsa jî bi hewldanê xwe û em bêjin bi israr û tesmîma xwe ji me re girîng bû ku kongira me yî pêncemîn li dar keve. Di komîta ragihandinê de bûn. Cihê spasiyê yê ku bi rastî karekî gelekî taybet kirin. Her wiha bi çi ji daxuyaniya bi ji beyanata bi di wextê wan de dadixistin û gelek ji wextê xwe dan vî karî. Aborî bi xwe girtin û ji wê çaxê heta ana her tim jî. Me darxistin ji wan çalakiya tiştên berçav em bêjin du mehrecan ya sê mehrecan em bêjin lê edebiyatê me li darxistin. Di vê salê bi xwe de ez bawer im belkî gelek ji we endama beşdar bûn û hetanî radeyekê jî serkeftî bûn. Ji xeynî wê pêşingehek bi rêk û pêk li bajarê Sandviken li Swêd me li dar xist, ew jî hunermendê me jimarek baş ji hunermenda beşdar bûn. Bi rastî gelek xelkê Swêdî hazir bûn, her wiha em bêjin kesê beşdar belkî di nav we de ana hinek ji wan hunermenda rûniştîne, Mamoste Reşad û hinek hunermendê din ez nizanim ana. Bi her halî mixabin ew jî belkî xalek e, ez bawer im wê gelekê pirs bikin ya jî belkî ev pirs bê bîra we, wek hûn dizanin piştî kongira çara. Di komîtê de bû lê ew ê jî îstîqala xwe da, ez bawer im roza.